Piştî belavbûna gotgotan ku 100 nav hatine destnîşankirin ji aliyê opozisyona Sûriyê, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ev yek red kir û ronî avêt ser rastiyê. Di çarçoveya beşdariyê di bultena Arkê de Hewas Egîd endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê dibêje, Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê nameyek arastî şandeyê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura kiriye. Ew jî ji bo zelalkirina hin xalan derbarî komîteya destûrî ya ku wê were avakirin. Mîna rengê avakirina wê komîteyê, herwiha rengê lêvegera komîteya destûrî, serbarî destnîşankirina beşê siyem yê ku wê amade be di avakirina vê komîteya destûrî ya nû de. Û serbar kir ku piştî bersiva wê nameyê were, Desteya Danûstandkar wê dest bi kar û xebata xwe bike ji bo destnîşankirina navê berbijêrên xwe ta ku radestî de Mistura bike. Erê derbarê civîna ku wê îro li Cinêfê were lidarxistin Egîd got ku wê civîn di navbera şanderê navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura û her sî welatên gerentor de be ji bo gengeşekirina çawaniya avakirina komîteya destûrî ji bo pêşeroja Sûriyê herwiha dîtina çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re wê ku her du şandên rejîma Esed û opozîsyon di wê civînê de beşdar bibe. Serbar kir jî ku biryara di 25 ê vê mehê de ji bo heman mebestê de Mistura bi Amerîka û Brîtanya û Ferensa û Siûdiye û Urdunê re li Cinêfê bicive. Erê derbarî amadebûna aliyên ku wê beşdar bibin di avakirina komîteya destûrî de, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniyê got ku her yek ji şanda rejîmê û Desteya Danûstandkar herwiha hejmareke kesên serbixwe û yên pispor di warê destûrê de wê beşdar bibin.